Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Fermûdeyek cem heye hedîsêke Abdurrahman bin Abdurabbil Ka'be ji Abdullah bin Amr bin As biriye ka wî jî ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bîstiye. Tê de dibêje, dibêje Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem got, İnnehu lem yekun nebiyyun qeblî illa kana haqqan aleyhi en yedulle ummetehu ala xeyri ma ya'lemuhu lehum ve yunzirehum şerri ma ya'lemuhu lehum ve inne ummetekum hâzihi cu'ile ve inne ummetekum hâzihi cu'ile afiyetüha fi evveliha ve seyusibu âxiruha belâun ve umûrun tunkiruneha ve teci'ul fitnetu feyurakkiku ba'duha ba'dan ve teci'ul fitnetu feyekûlul mu'min hâzihi muhliketi thumme tenkeşifu ve teci'ul fitnetu feyekûlul mu'minu hâzihi hâzihi فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فليأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأت إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه ومن بايع إماما وأعطاه صفقة يده وثمرة قلبه فليطيعه إن استطاع وإن جاء آخر ينازعه فاضربوا عنق الآخر. فدنوت منه فقلت أنشدك الله أنت سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فأهوى إلى أذنيه وقلبه بيديه وقال سمعته أذناي ووعاه قلبي. فقلت له إن هذا ابن عمك معاوية يأمرنا أن نأكل أموالنا بيننا بالباطل ونقتل أنفسنا والله سبحانه وتعالى يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. قال فسكت ساعة ثم قال أطيعه في طاعة الله واعصه في معصية الله. ئەم فەرموودە هەنێ حەدیثە هەنێ الجەم ئیمام موسلم هاتیە برەقەمە 1844، هەروەها الجەم ئیمام نەسائیش هاتیە برەقەمە 4191 و الجەم ئیبن ماجە هاتیە برەقەمە 3956 و بەشێک ژێش جەم ئیمام ئەبی داود هاتیە برەقەمە 4248. دەبێ فەرموودەیدا پێخەمبەری خودێ صلی الله علیه وسلم ژمارە دێ خویاکردن دبێژێ هەر پێخەمبەرێکی علیهم السلام بەری من هاتبێ و جب و سەرژ ئوممەتە خوەرا تشتێ باش بدێ خویاکردن و تشتێ خراپ هەر بدێ خویاکردن. و دبێژێ ئەف ئوممەتاوە بەحسا ئوممەتا مەتکە ئوممەتا ئیسلامێ ئەف ئوممەتاوە هێزبووناوێ ئەوەلاوێ دەبوو هێزبوون کە مەبەستاوی هێزبوونە دین و هەر قووەتە بەلابوونە دینژی ئەوەلاوێ دەبوو و دتاریاوێدا هەر مصیبەت و فتنە و تشت دێن حتا کو فتنە دێ فتنەک دێ یا پشتی خۆرە ئاسان یا پشتی وێرە ئاسانترە ژوێ. پێخەمبەر صلی الله علیه وسلم بێژێ فتنە دێ مرۆڤێ مسلمان بێژێ ئەباه نییە هەلاکا مدێنێ پشتی کو دچێ ئەو فتنە و یەکە دیت بێژێ یەکە دیش دێت بێژێ نە هەر ئەبا هەر فتنەک دێ بێژێ ئەبا کۆتایا مدێنێ هەلاکە بیتێنێ. و پێخەمبەر صلی الله علیه وسلم دبێژێ هەر کەس بخوازێ خۆ دوور کێژ ئاگر و بکەوێت بەهەشتا خودێ تەعالاتا جنەتاویدا و قەدەراوی هات بلا ئیماناوی بخودێ تەعالا هاتبێ و بڕۆژا داوی و هەر تشتەکە خێر و خۆشیش خوەرەژ دخوازێ و باشی و لۆژیش برای خۆی مسلمانەژی بخوازێ و دبن سەها ئیمان باللهدا نەبەس شتەغالیە نە کە ئەو واجبات و شتێک و سەر مرۆڤی مسلمان هاتیە واجب و فەرض کردن وەکە مێژی و زەکاتێ و ڕۆژیێ و و معاملاتی وی مسلمان را و بجیرانی ویرە. هەروەها پێخەمبەری خودێ صلی الله علیه وسلم دەبێ فەرموودێژمە دێ خویاکردن ئوختا مرۆڤی مسلمان حاکم وەلی ئەمرێ خوا هەڵبژێرێ بێگومان ئەسڵ وایە ئیسلامێدا یەک وڵات هەبێ ئەوش وڵاتی مسلمانەیە کە مخابن ئەف ناگهێ چەند سەد ساڵ ناگهێ سەد ساڵی کە ئەف فتنە و مشکلەی نەتەوە دەرکەتنە و مسلمان مسلمان دکوژیش بەر زمانێ خوا کە ئەفژی سەد ساڵ نابێ مشکلێ نییە کە ئەسڵ وابوو ئوممەتە ئیسلامی هەمووی یەک وڵات هەبێ یەک حاکمێ هەبێ و هەموو بڕێوە بێت و بن سەهاوی دەم کورد بن عەرەب بن چ زمانێک بێ مافی هەمووە وەرێ پاراستن کە فەرق نەقەبا کورد و عەرەبێک دەنەبێ. Kurd û Farsekê de nebe. Hemû bi navê Îslamê werine hukûmkirin. Bijî xuta mirovê misilman hakim îxtiyar kê, tab bêguman xuta hakim jî were îxtiyar kirin. Mebesta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem zorînê misilmana ye. Ma bivê me nevê qismekê beşekê hebê dijayê te hakim bikê. Bes mebest di vir de ew e zorînê misilmana hakim hilbijêrin ke hakimê misilmana bê sef eqd û niyetê bikin ke ew bê hakim wacib e li ser zila mirovê misilman taeta wî hakimî bikin. Û bêguman taeta hakim jî di başiyê de ne di xirabiyê de ke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di fermodeyekî dî de ji me dê xuyakirin, Inneme't-taetu fil-me'rûf. Û di fermodeyekî dî ji me dê xuyakirin, La taete li mexlûqin fî me'siyet el-xaliq. Ka taeta hakim di başiyê de bê ne di xirabiyê de bê û heke te hakim hate hilbijartin û bê welî emrê misilmana kesekî di dir hat şer bixwazî wê postê wê hukmî jê bistênê wacib e ser misilmana şerî wî bikin. Rabû Abdurehman dibê Abdullah dê sondê bêjê tu bi Xwedê kê te ev hedîsanê ev ştexaliyê ji pêxember bîstiya dibêjê belê min bi vî guhê hinê ev ştexaliyê hinê ji pêxember min bihîstiya. Rabû Abdurehman çi dibêjê de Abdurehman bin Abdullah bin Ka'ba dibêjê ma nava Kur'anê te Muawiye ye emr me dike em mal û samanê xwe di neqeba xwe de bi batil bi şaşitî bixwin û em xwe bidine kuştin ke meqseda wî haşa Muawiye ino Muawiye mesela perê xelkê bixwe û malê xelkê bixwe na meqseda wî di vir de ye ke ev şerê neqeba Muawiye û Elî de çêbû heq bi Elî re bû ne Muawiye re bû ke meqseda wî di vir de ev e ino ev cêş ke hate komkirin bi aliyê Muawiye ve cêş ku di komkê pere jê dibin mesrûf jê dibê Ev mesrûfanê di batil de çû. Meqseda wî di vir de ye, di batil de çû û evê ku têne kuştin jî ne ser heqiyê têne kuştin ke heq li cem Elî ye ne li cem Muawiye ye. Bêguman ku ev şerê em ê dine xuyakirin ke neqeba Muawiye û Elî de jî çêbû Xwedê Teala ji wan razî bê. Heke tiştekê bidê xuyakirin ke ew jî beşer in. Weke me beşer in, hukm li ser beşera tê kirin, ser wan jî tê kirin. Ne masûm in, xeyb bi wan re nîne, ilm, wehy bi wan re nîne. Ke îctîhad e kirin, û heq bi Elî re bû ne Muawiye re bû. Te meqseda wî di vir de ew bû û ew ayeta hinê jî ji me re anî ki Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû la te'kulû emwalekum beynekum bilbatili illa en tekûne tîcareten an teradin minkum ve la teqtulû enfusekum innellaha kâne bikum rehîma. Dibêje pişt re ma sekinî dûv re got Abdullah ma sekinî fetrekî bihêkeke biçûk dûv re got Ati'hu fî ta'atillah we'sihi fî ma'siyet Allah. Biya hakim bike, biya Muawiye bike di ku madem fe'lê wî, kirdeweyê wî muwafiqê gor kitêba Xwedê Teala ye û sunneta pêxember e, ta'ata wî bike. Ku te dît muxalifê kitêb û sunnetê ye, mesiyeta wî bike. Ta'ata wî neke di wî di wê qerarê de, di wê tiştê de, di wî fe'lê de, di wî kirdeweyê de tu biya wî nakê. Haza wesselatu wesselam ala Resulullah. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.